Di demeke wisa dîrokî de polîtîkayên qirkeriyê dayîna sekinandin, ji bo avakirina jiyana azad û demokratîk bê çêkirin, xwe gihandina biryardarî û plansaziyê wê demeke em civîn û konferansên xwe li dar dixin. Bi şanezeya cihê xwe di eniya hêzên azadî, wekhevî, edalet û demokrasiyê de girtin, bi kevneşopiya berxwedaniya qedîm, Li ser vê axê weke tevgera jin em di vê di vê baweriyê de ne ku em ê bi ser bikevin. Bi baweriya me ya bê dawî ya ji bo vê rûmeta berxwedanê û azadiyê, xurt û dikare aboriya jin pêş bixe pêwîst e di komîte aboriya Kongra Star ya kantonê de vesazî bike. Pêwîst e hemû konferansê me yên Kongra Star de ew mijar pir baş were destgirtin. Divê em rastiya xwe û dijminê xwe baş tehlîl bikin. Silav û rêz ji gelê Efrînê, ji warê berxwedaniyê Şehba. Em konferansa xwe ya salane li dar dixin û li Rêber Apo pîroz dikin. Silaveke bi germahiya şoreşa jina Rojava ji Rêberê mirovahiyê re rê dikin û li hemû şehîdên doza azadiyê re dişînin. Tekoşerên di zîndana faşîstan de berxwe didin, bi rihê berxwedanê û tolhildanê ya şehîdên Kurdistanê, bi taybet ekolojîk, demokratîk û polîtîk. Bi riya rêxistina jin û. Kurê dayikê min ez qîmetê dayikê re çêdikim û ez ê vê xwedî. Xwe de bi cî kirine û difikirin hemû xweşikbûnên welatê wan layiqê azadiyê ne berê xwe didin ceng Kurdistanê. Ji Ez bejna xwe li ber hevalên şehîd jin û mêr ez bejna xwe li ber wan ditewînim û li ber Serok Apo ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Sate tiştê hatî çêkirin yanî rapor Hat xwendin yanî bi rastî ked û êmekekî mezin e yanî ê ti salayê me re nikanê. Ku li vir û ne li vir em pîroz û bombarek dikin. Wek derbarê raporê bi rastî raporek zengîn bû. Yanî rixmî ino di vê mantîqê de zerfê xwe jî pir çetin him ji alî siyasî de him ji alî jiyanî de lê ama di raporê de. Şehadeta wê salveger bi salveger bû. Îro jî li ser soza xeta wê û hemû şehîdên jin û şehîdên doza azadiyê îro konfrans li Herêma Efrînê tê lidarxistin. Ew bi xwe serkeftinekî dîrokî ye. Sê, Ji bo parastina destkeftiyên Şoreşa Rojava û xwekûrkirin di aliyê îdeolojî de piştî rexne û rexnedayîn, dayîna perwerde di hemû saziyan û komîtan de li ser mijara hezkirina cins û tekoşîna jin ji aliyê navenda Jinolojî ve. Çar, Dayîna perwerde ji bo gel di komînan de li ser zagonên jin. Pênc, Avakirina kadroyên tenduristî û xurtkirina perwerdeyên wan ji aliyê meslekî û îdeolojî. Şeş, Wekhevî avakirin di alîkariyên medî, fon di navbera hemû saziyên û tevgeran de. Heft, Lêvegerîn di aliyê biryara ku hatiye girtin ji bo ziman di asta xwendina bilind de. Hatinin yanî ji dîwanê re heval Ferîda Îbo. Heval ji xwe berê endama koordînêsyonê bû. Heval Ferîda Îbo di do heval. Hevala bi giştî jî hurmet dikim. Ne ez karê Kongra Star red dikim. Rêxistinê hey, çi carî ez ê biryarê rêxistinê red nekim. Bi taybetî jî rêxistina jin. Eger hûn di min de dibînin ez jî amade me bi vî.